Rojava bu nexşereya yekitiya neteweyî, Siyamet Sipan. Her çi qas Rojava parçeyê herî biçûkê Kurdistanê be jî ji sala 2012yan û heya niha ji bo hemû Kurdistanê û bi taybet ji bo yekitiya neteweyî rolek pir girîng dilêze. Ji destpêka şoreşa Rojavaya ku di 19 tîrmeha 2012yan dest pê kir û heya roja îro Rojava her tim di Rojava Kurdan de ye. Piştî vekişandina hêzan rejîma Baasê hêzên Kurd di sala 2012yan de hemû herêmên Kurdan û saziyên dewletê xistin destê xwe û ev jî kêfxweşiyek mezin di nav Kurdan de ava kir. Piştre di sala 2014yan de êrişa Daişê li ser hemû cîhanê û li ser herêmên Kurdan dest pê kir. Bi taybet jî di sala 2014 û 2015yan de Kobanê bû keleha berxwedana gelê Kurd. Bi têkbirina Daişê Kurdan li hemû cîhanê dîsa deng veda û ev jî dîsa bû sedema kêfxweşiyê ji bo hemû Kurdan. Ji destpêkê heya îro Rojava xwest her tim bi modela xwe ya rêveberiya xweser ku hîmê konfederalîzma demokratîk e mafên jinan li her sazî û qadên jiyanê pêk bîne. Modela hevserokatiyê ku hema bêje li her sazî û cihê heye modelek pir pêşketî ku mînaka wê li dewletên Ewropî jî kêm heye. Mafên pêkhateyên parast baweriyên cûr bi cûr di nav xwe de hewand û bi taybetî jî parastina xwezayê û hawirdorê ji xwerekiribingeha hebûnê. Sal derbas bûn û dem zivîrî lê tişta nehat guhertin êrişa li ser Rojava bû. Piştî têkçûna Daişê ji sala 2015yan û heya 2025yan her tim li ser Rojava êriş û dorpêç hebû. Aktorê sereke jî dewleta Tirk adagirker bû. Havînê av li ser Rojava dibirî. Buharê agir bera seviyên Rojava dida û zivistanê jî êrişê saziyên xizmet guzeriyê dikir. Bi bin van êriş û dorpêçê dîsa jî Rojava bû hêvî ji bo hemû Kurd û Kurdistanê. Di Nîsana 2025yan de Kongreya xwe ya Neteweyî li Qamişlo li darxist. Dîsa parçeyê piçûkê Kurdistanê ji bo hemû parçeyên din bû mînak. Dengê Neteweyî yê ji Kongreya Qamişlo derket ji bo hemû Kurd û Kurdistanê bû hêvî. Rojava li vir seknek daxuya kirin. Sekna xwe li hember rejîma nû ya Heteşê diyar kir. Dîsa dem derbas bû û di dawiya sala 2025yan destpêka sala 2026yan de bi komployek pir mezin ku plana wê di civîneke veşarî ya li Parîsê pêk hat li ser Rojava hate meşandin. Ji her aliyan ve bi awayekî hovane di serî de êrişê taxên Kurdan ên li Helebê kirin û dû re xwestin hemû Rojava têk bibin û Kurdan di komkijiyeke mezin ve derbas bikin. Piştî xuya bû ku ev ne êrişek ji rêzê ye hemû Kurd ketin nav liv û tevgerê. Bi gotineke din rewşa awarte îlan kir. Ez heya niha tev li sedan çalakî, meş û xwepêşandanan bûme. Lê min heya niha hêzek ew qas xurt a gelê Kurd ku bi yek deng û bi yek rengî tev digeriya nedîtibû. Li hemû cîhanê Kurd rabûn ser piyan. Bi taybet dixwazim çend bajaran wek mînak bidim. Li bajarê Kolna Almanyayê zêdetirî 80,000 kes tevlî meşê bûn. Ev meş di nav yek û du rojan de hat amadekirin. Li bajarê Hamburgê her wiha dîsa 40,000 mirov tevlî çalakiyê bû. Li Amedê dîsa bi 100,000 kes li hev kom bûn. Bi sedan bajarên din di nav yek û du rojan de bi 10,000 bi 100,000 Kurd û dostên wan li hev kom bûn û meş û çalakî ji bo Rojava li darxistin. Li Silêmaniyê her hefte nêzî milyonek mirov li hev kom dibûn. Li bajarê Duhok û Zaxoyê gelê wê derê êrişê baregehên dewleta dagirker a Tirk kirin. Ez dikarim gelek mînakên din û gelek bajarên din bidim. Di van çalakiyan de min dît ku gelê Kurd dikare bibe yek û bûye yek. Dirişmên weke Rojava, Rojhilatê, Kurdistan yek welat e û yek e gelê Kurd yek e. Ev jî nexşereyek danî ji bo yekîtiya gelê Kurd. Rojava ji bo yekîtiya Neteweyî nexşereyek danî û divê hemû sazî û partî vê peyamê baş fêm bikin û lê guhdar bikin. Gelê Kurd axivî û gotina xwe got. Gelê Kurd ferman da û got. Yekîtiya xwe ya Neteweyî rojek bêrê rojan pêk bînin. Ev demeke pir guncav û pir girîng e ji bo Kurd yekîtiya xwe pêk bînin. Me dît ku dijminên Kurdan hemû bûne yek. Ev dijmin dibe ku êrişek li ser Şengal û Başûr jî pêk bînin. Bi gotineke din hemû destkeftiyên Kurdan dibin xetereyê de ne. Wê demê êdîreyek din nemaye. Kurd jî mecbûrin hemû bibin yek. Divê ku di nav demek pir nêzik de Kongreya Neteweyî pêk were. Êdî dema Kongreya Yekîtiyê û dema Yekîtiya Neteweyî ye.